Eviro min çend vîdeo dîtin behsê fatûre dike here vet kirin û here milyonek hatî milyonê hatî û êk jî pêşmerge bû cilkê eskerî leşkerî li ber bûn û gazinde dikirin û hindek kendê xwe esabî dikir û taxiftin û gila gazinde tiwa bûn û milyonek geleke milyon nîv geleke me beynûke 100,000 dan nuka bûye milyon nîv wî aciz bûn nerazîbûna xwe diyar dikir. Min baş berê xwe dayê. Kabira ew ê taxiftin sê beşê te partî ne. Dengê xwe jê daya partiya. Ev milyon û nîvê te razî ne. Ke bû kene 750,000 dê den û berî nûke 100,000 dan. Yani eger bikene 750,000 dê qebîl ken û dibê maaşin, dibê mûçe ne û heta dî boyekî. Vêre min divêt ez tiştekî bêjim evî xelkî. Ez dibêjim hinde cara mirov mecbûr bît hindek rastiyê tehil bijît. Mala Barzan li gel hewa bi rehm in. Divêt xirabtir bi serê hewa bînin. Divêt gelek xirabtir jî reftara li gel hewa bikin, teamulê li gel hewa bikin. Ji ber ku hît misteheqî hindê ne. Hît misteheqî hindê ne. Xwe ew bayê hît hilkêşin para şaha wegirin. Ber ku ev belaya hewa îna serê xwe û îna serê xelkê jî. Eva milaqa, eva mesîn helgira, eva xeberbêja, eva kesa ew ê dest bû Saddam Husênê diqutan, babê wan, nuke kurê wan yê xwe bû Mesûdî kuret Mesûdî tela bêjin. Yê çi klînîksê erê te wa difnê xwe dan yê tel kirin dibene mal yê dibêne ve tiştekî pîroz û muqedes e. Yê çi peyalê çayê kom dikin. Yê hemî şûra dikin. Bû vê binemalê. Ji ev binemala baş hewet nasît. Baş zanît hîn çi qumaş in û hîn çi tişt in lewa vê bi serê hewa tînît. Mesûd Barzanî ya te pê çê dibît gel vî xelkî biket. Ez nabêjim hemiya ha, bes bahira pêtir. Bahira pêtir ew in sebeb ku Mesûd û kurê xwe bûyne gurg ber wîne xelkê. Ew ê tav û kamera pêşmerge cenabê serokiyê dibêjî dikereba min a giran e. Dikereba min a giran e. Cenabê serokî. Em çûyne liqê. Ma hikûmet nîne, ma mehkeme nîne. Tu çûye liqê çê? Liqê çi eleqe bi te ve ye? Dê liq qeşmeriya bi te kete. Gote bi xwe gotî gote me seraca te kîş marka ye şan kerebe sar diket. Ji ev xelkeyê misteheq e. Mala Barzanî bi rehme ye, bi rehm. Hindek jî re bi rehme divê xirabtir hewa biket. Hindek hindek gopala jî bînît nîne. Hindek kesa jî bînît her du seyterê Dihûkê xelkê danî çê derket çar gopala lê bide. Çê daxil bû çar gopala lê bidet. Ew wisa divêt wel hewa biket. Çunku hîn misteheqî van e. Hîn bes hilbijartina hîn hemî dibîne ew ew çi dikin, ew çi dikin, ew çi dikin, ew çi dikin. Îca Mesûd lê bide, siyar be, paj û deşt e. Ev xelke bahira pêtilê misteheq e. Ev sedê 25 sih ya nerazî jî ya biye qurbaniya ehmeqiya Ev ê dî. Eva mesîn helgera ev ê babet wa bû Saddamê xwe tera vêt û nûke ew ê bû Mesûdê xwe tera vêt. Sibehê êkê dî jî bêt ev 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 bê rewişte di heman tişt bû ken. Ev ê ev ê fêrî melaqî û mesîn helgiriyê bîn. Ji lê bide, hişta lê bide, girantir lê bike. Bay jî li ser ewa bike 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 pare. Ew ku çine dev jinê dixwe jî divêt para bidene ha mala Barzan. Ha ew ê jî ah nûke ji van daxwaz key dê ken. Ti razî ne.